Dema we bi xêr be gudarên ezîz. Radyo Rya Teze dest bernamaya xwe Civak û Seyset dike. Ji bernamaya Civak û Seyset ya Radyo Rya Teze ji bajarê Moskvayê ez Bêla Stûrkî bi xêr hatina we dikim. Çawa hûn pê dizanin her du heftê carekî zanyar, karmendên civakî, nivîskar, rojnameger, hunermend û seysetzanên kurd yên naskirî dibin mêvanê bernamaya Civak û Seyset yên ku weke 35 deqeyan bersîva pirsên me didin derbarê rewşa siyasî û civakî li hemû perçeyên Kurdistanê û li cîhanê. Em pêvî ne ku îcar jî bernamaya me wê bala we bikişîne, gorî dilê we be û bersîva gelek pirsên we bide. Gudarên delal di van salên dawî de li Bakurê Kurdistanê çendin partiyên Kurd yên nû hatine avakirin. Yek ji van partiyan e Partiya Azadiya Kurdistan, pak, ku di 18 Cotmeyê 2014 de Amedê hate damezrandin. Pak di roja 11 Kanûnê 2014 de jî wekî partiyeke yasayî li Tirkiyeyê belgeya yasayîbûnê wergirtiye. Partiya Azadiya Kurdistanê mafê çarenûsiya miletê Kurd diparêze û dibêje mafê federalî, konfederalî, serxwebûnê yê gelê Kurdistanê heye. Partiya ji bo Bakurê Kurdistanê li ser xebatên ji bo bidestxistina mafê neteweyî yên Kurdan, herva mafê ziman û perwerdeyê were naskirin û zimanê Kurdî bibe fermî herva ji bo Kurdan statu hebe xebatê dike. Pak dibêje bila li Bakurê Kurdistanê parlamento û hikûmeta Kurdistanê hebe û li gel Tirkiyeyê li ser esasê ştiktiyeke weke hev federalî yan konfederalî hebe. Pak ne partiyeke sosyalîst, komunîst an çep e, herva ne partiyeke îslamî ye jî. Pak partiya hemû dîndar û sekularên azadîxwaz, demokrat, netewî, Kurdistanî ne. Partiya Azadiya Kurdistanê xwe berdewamiya rêbaz û têkoşîna Şêx Seîd, Îhsan Nûrî Paşa, Seîd Riza, Pêşewa Qazî Mihemed û Mele Mistefa Barzanî yê nemir dibîne. Pak Partiya Azadiya Bakurê Kurdistanê ye. Ev li perçeyên din yên Kurdistanê bi navê xwe yan jî bi navekî din li hemberî partiyên wan perçeyên tu partiyan ava nake. Ev partiya piştgir û alîkarî doza azadiya her perçeyekî Kurdistanê ye. Partiya Azadiya Kurdistanê bi rexne û pêşniyarên xwe yên dostane dê alîkarî partiyên her perçeyekî Kurdistanê be. Divê di navbera her çar perçeyên de koordînasyon, hemanhengî û dezgehên li hev de xwedî derketinê yên netewî hebin. Mijara bernamaya Civak û Siyaset ya îro ye, siyaset û armancên Partiya Azadiya Kurdistanê, hevlên wê di pêvajoya çareserkirina pirsa Kurd û Kurdistanê de, bûyarên siyasî li Başûrê Kurdistanê û pêkanîna hikûmeta nû ya Herêma Kurdistanê, gefa operasyona Tirkiyê derbarê Komîteya Destûrê û pirsên din yên girîng girêdayî Rojavaya Kurdistanê û Sûriyê derbarê rewşa siyasî li Bakurê Kurdistanê yê van dawiyan. Me ev mijar herwiha pirsên din yên rojane mêvanê bernamayê Rêveberê Rêxistina Partiyê ya Azadiya Kurdistanê PAKê yê Ewropayê endamê Meclîsa PAKê Nimet Mimtaz Aydin re gotûbêj kir. Berî destpêka hevpeyvîna me ez ê bi kurtî nasiya we bidim jînenîgariya mêvanê bernamayê. Nimet Mimzet Aydin kî ye? Nimet Aydin sala 1961ê Farqînê Silîva ya navçeyê Amedê ji dayik bûye. Evî mekteba serete û navîn li Farqînê xwend. Sala ku evî lîse xilas kir, ji bo sekreteriya Komeleya Civana ya bi navê Komeleya Çandî ya Şorişgerên Demokrat Liqê Farqînê hat hilbijartin. Sala 1980 Nimet Aydin li Unîversîteya Mamostayî ya Diyarbekir dest xwendinê kir. Hema vê salê li Diyarbekirê ji alî polîsên dewletê ve hat girtin û şeş meh Diyarbekir di hepsê de ma. Piştî derba leşkerî ya 12 Îlona 1980 Nimet Aydin neçar ma ku derkeve dervayî welat. Sê sal di navbera Qamişlo, Şam û Libnanê diçû û dihat. Dawiya sala 1983an de mihacirî li Swêdê bû û li vê derê bi cî bû. Ji sala 1984an hetanî girtina kovarê sala 1996an 12 sal di redaksiyona kovara Armanc de cî girt. Temen demê de ev endamê partiya pêşeng ye û piştî vê bi yektiyekê ve nav guhart bû yek bûn. Sala 1990 ji bo xebatên siyasî ji bo salekê vegeriya Bakurê Kurdistanê. Sala 1993 ji bo şeş mehan çû li Stenbolê û di redaksiyona kovara Medya Güneşê de kar kir. Sala 1996 heta damezrandina Partiya Azadiya Kurdistanê siyaseta aktîv dûr ket. Nimet Aydin yek ji damezrênarê PAKê ye, endamê meclîsa wê ye û berpirsyarê PAK Ewropayê ye. Zevic ye, sê zarokên wî hene, wê demê digel malbeta xwe Swêdê dijî. Birêz Nimet re stûdyoyê Radyo Rya Teze bajarê Stockholm ya Swêdê em bi radyotelefonê hatin girêdan. Birêz Nimad xêrhatina we dikim li bernamaya Civak û Siyaset û gelek spas ji bo derfeta hevpeyvînê. Roj baş, gelek spas ji bo we ku we vê derfetê da me ku em dengê xwe bigihînin Kurdên me yê welatparêz yên Sovyeta kevn. Partiya Azadiya Kurdistanê 2014 de hatiye avakirin, partiyeke nû ye û cenabê te yek ji damezrênarê partiyê ye û wekî rêvebirê rêxistina PAKê yê Ewropayê. Ji kerema xwe behsa avakirina partiya we, xebat û armancê vê me bide nasandin û Partiya Azadiya Kurdistanê ji aliyê îdeolojîk ve kîjan hêlê ye û ji bo gelê Kurd siyasetek çawa dimeşîne? Belê, partiya me wek ku cenaba we jî got, ji dê meha 2014 de meha daha sala 2014 hat avakirin. Partiya me bibêjin ji hemû Kurdên ku berê siyaset kiribûn an nekiribûn, her kes bi riza xwe û li gor fikra xwe û li gor bernama partiyê hatin cem hev û vê partiyê damezrandin. Yanî ev partî ne koalîsyon e, ne ku em bibêjin çend grûb hatine kêleka hevdu bûye wa ew kiriye. Her kes bi riza xwe, bi serê xwe û li gor bernama partiyê hatine kêleka hevdu. Partiya me partiyeke wek Partiya Bakurê Kurdistanê dizane, lê perçê dirêkayî jî wek partiyên bira dihesibîne. Armanca me tune ku em herin li Başûr, Rojhilat, Rojava rêxistina xwe çêkin. Ji xwe li wan dera têra xwe partiyên me hene. Em dostaniya wan dikin, piştgiriya wan dikin û em dixwazin di hin ewa de jî têkiliyên me xweş û sewayeke baş bimeşe. Ji bo Kurdistana Bakur em statû dixwazin, statûyeke kare ev serxwebûn be, kare federasyon be, li gor pêwistiya, li gor yanî bibêjin hêza me û li gor rewşê ew van tişta tayîn dike. Em statûyek dixwazin, em dixwazin em xwe bi xwe îdare bikin li ser axa xwe ya Bakurê Kurdistanê. Partiya me ji bo çareseriya pirsa welatek, netewek li Bakurê Kurdistanê ava bûye. Di nav partiya me de karin îdeolojîk ev ê ku ji hevdu cuda bifikirin hebin. Lê ev ê ku dixwazin pirsa Kurdistanê li Bakur wek hevdu çareser bikin û partiyeke demokratîk û li ser esasê wekheviyê û îhtiram îhtiram û ew ê û bi riyên demokratîk û vekirî em diparêzin û ew ê ku xwe di vir de dibîne hemû Endamê me ne, hemû alîgirê me ne, piştgirê me ne. Di mijarên mafê Kurdan de, qada navneteweyî de partiya we çi karî dike û bi nûnerên siyasî yên Ewropayê re ser pirsgirêkên netewî yên Kurdan têkiliyên we çawa in? Belê, wek ku hûn dizanin partiya me partiyeke bi temen ne mezin e, çar salê me derbas bû. Her çiqas kadirên me ev ê ku Bi tecrûbe ne bi salan siyaseta Bakurê Kurdistanê de cî girtin digirtibin jî lê wek partî em partiyek teze ne. Niha li gelek welatên Ewropa rêxistinên me hene, nûnerên me hene. Têkiliyê wan her li her welatî bi partiyên wî welatê re û bibêjin rayedar û kesên ku di polîtîka derve de rol dileyîzin bi wan re têkildar in. Ew jî li gor hêza me, li gor rewşa me li her welatî têkiliyê me pir hindik bi partiyên wan welatan re hene. Heta niha du cara serokê me yê giştî hat Ewropayê. Swêdê, di nava diyasporaya Kurd taybetî di nav komên rewşenbîr de piştgiriyek ji bo PAKê tê dîtin gelo? Wek tu zanî Kurdê ez Swêdê dibînim lê wek tu zanî Kurdê me piranî li Almanyayê ne, li Fransayê ne, Holandayê ne. Li Almanya navîn yanî bibêjin Ewropaya navîn zêdetir Kurd hene. Li her derê teknîka îro ofîsa te li ku derê be jî ferq nake. Yanî bibêjin teknîka îro karî li her derê xwe bigihînî her derê û tu li ku der dibî bira bibî karî li gora xwe tesîrekê bikî. Hevalê me yê rêvebiriyê li Almanyayê hene, li Fransayê hene, Danîmarka hene, li Norveç hene. Pirsa Kurd li Bakurê Kurdistanê û rewşa siyasetê û siyasetmedarên Bakurê Kurdistanê cenabê te çawa dinirxîne û li gorî te siyasetmedar, partî û rêxistinên Kurd yên Bakur divê helwestên çawa nîşan bidin? Belê. Bakurê Kurdistanê mixabin 40 salên dawî siyaset yekalî meşiya. Balansek di nav hêzên Kurdistanî zêde yanî balansa siyasetê xera bû. Niha gelek van demê dawî hinek partiyên me xwe nû ve rêxistin kirin. Belê. Niha li Bakur heft partiyên Kurdistanî didin nasandin xwe wisa dibînin hene. Lê mixabin gelekê wan bibêjin alî kîtlewî, alî gelêrî zêde ne xurt in. Zêde pişta wan ne xurt e. Ya rastî jî gelekê wan fikirê wan jî wek hev dû ye. Belê. Yanî piştî em bibêjin mesela îdeolojîk di çareserkirina mesela netewî de bû ket dereca yekemîn li gor bîr û fikirên me. Niha ferqiyetek pir mezin di navbera me de jî tune. Lê mixabin em gelek zehmet tên kêreke û gelek zehmet em bi Belê, belê, mixo ev problem heye. Ji bo vê rewşê, belê, ji bo ku em vê rewşê biguherînin, bi rastî Partiya Azadiya Kurdistan her tim xwedî însiyatîf bûye û niha heger em çend partî yekcarna tên kêleka hevdu bi hev re kar dikin jî ev damezrandina Partiya Azadiya Kurdistanê dest pê kiriye û rola me tê de gelek e. Lê Bakurê Kurdistanê partiyek Kurdistanî bi nirxên Kurdistanê yeka xurt divê, ji bo viya divê hemû kadr û partiyên ku nêzî hevdu ne divê bigihên hevdu. Vanê partiyekê de were kêreke hevdu. Kîjan partiya din Kurdî re hûn hevkariyê dikin Tirkiye û têkiliyên navbera pak û HDP'ê çi astê de ne? Têkiliyên me eger hûn nêz ve taqîb dikin, me bi Partiya Sosyalîstê Kurdistanê, Partî Demokratî Kurdistan Bakur, Partî Demokratî Kurdistan Tirkiye, Hereketa Azadî, me bi hev re pênc partî demek dirêj bi hev re kar kir. Ji bo referandûma Başûrê Kurdistanê li hember şerê Hendeka bajarên Kurdistana Bakur rû dan, gelek ewa de bi hev re kar kirin. Bakurê Kurdistanê hemiya yanî xweş e. Dibêjin wextê were mesele ser HDP em diyalog di navbera me de heye lê heta niha em nikaribûn bi ser kevin ku hevkariyekê bi hev re bikin. Di hilbijartinên çûyî de em xwedî însiyatîf bûn. Bi van her pênc partî her çar partiyê din ê ku min navê wan ji we re hêja jimart me bi HDP re teklîf bir me got em cepheya kurdî deynin. Bo xwe bixebitin. Çawa Tirk me got em jî bera me jî bira hebe em jî li aliyekî bin û em bixwazin ku em gor ewa kurdî hereket bikin, wek kurd hereket bikin. Lê mixabin hevalên me ne amade bûn ji hevkariyekî wisa re. Her çiqas me dest pê kir jî heta qonaxekê me anî lê dora li wê derê sekinî. Ji hilbijartinên giştî yên Tirkiyeyê re zêdeyî sê meh maye. Bi gorî ragihandina Serokê Partiya wa ya Azadiya Kurdistanê Mistefa Ozcelîk, Partiya Pak wê di hilbijartinê de di hilbijartinên şerederiyên Bakurê Kurdistanê Tirkiyeyê de wê hewl bidin bi namzetên serbixwe tevî hilbijartinên 31 ê Adara 2019 li Tirkiyeyê bibin. Di vê derbarê de tu çi dibêjî? Wek hûn zanistî yekê meha Adarê li Tirkiyeyê û Bakurê Kurdistanê hilbijartinên mehellî yên herêmî çêdibin, şaredariya çêdibin. Em û Partiya Sosyalîstê Kurdistan bi hev re em hîn jî bang li partiyên dinê dikin, der û dorên kurdî dikin û kesên ku rewşenbîrên kurdan bang li hemiya dikin ku em bi hev re platformekê ava bikin, bi wê platformê em namzetên serbixwe beşdar bibin û em di wan amadeyiya de ne. Pak demek berî hilbijartina parlamentoyê bloka kurdî pêşkêşî raya giştî kir. Tu çawa difikirî pêkanîna bloka kurdî wekarî hilbijartinên pêş de encamek baş bi dest bixin? Pak vê hîn partiyên Kurdistanî re hevgirtinê bikin ji bo hilbijartinên herêmî? Me ya hilbijartinên giştî bo parlamentoyê me Banga bloka kurdî kir. Em pênc partî me vê pêşniyarê ji HDP û ji partiyên din yên Kurdistanê yên Kurd re kir ku me got em wek Kurd tev bigerin. Mixabin yanî hevalên HDP û hin partiyên din ê tevî destpêkê gotin em ê bi hev re bikin, em karin dest pê bikin. Heta di navbera me de du sê civîn jî çêbû lê dûra HDP xwe vekişand. Û ev fikra bloka kurdî neket. Gelo cenabê te bawer dike ku rojekî bê hemû partî, kom û rêxistinên Bakurê Kurdistanê yên doza Kurd dikin, pev re tevbigerin, nava xwe de. Yektiyek ava bikin. Siyaset bi baweriyê dibe. Em hêvî dikin ku rojekê ku em zanibin ku menfeetê me yên giştî yê hebûnê yê ku em wek milet karibin li piya bisekinin û bibin xwediyê welatê xwe û welatê xwe bi destê xwe îdare bikin. Yanê em bigihîjin wê hişmendiyê ku xeynî hevkarî, piştgirî û yekîtiyê em nikarin bigihîjin van armancên bilind û têra xwe jî dijwar yanî zehmet. Hêvîdar im ku rojekê em bigihîjin wê hişmendiyê. Piraniya rêkxistinên mafên mirovan di raporta xwe de ya salane de diyar dike ku rewşa azadî û mafê mirovan li Tirkiyê pir xirab e û ber bi xirabiyê her roj diçe û ragihandina rewşa awarte, girtina bi dehan siyasetmedarên Kurd ceda bête çawa dinirxîne wê rewşê? Belê niha li Tirkiyê dîktatorî heye, demokrasî nemaye. Hemû rojname yek reng in. Hemû televîzyon yek reng in. Hebkî di hebik û piçkî cewaz, piçek ferqiyet tê de hebû wan jî girtin niha. Çend roj berê Fox TV heye û ya jî girtin. Niha îcar ew dane ku medya sosyal li ser wî kontrol bikin. Çend roj berê ji bo civîna me ya meclîsê ez çûm welat bi sê hevalên xwe re. Li Îzmîrê du ji me ji ber vê sedemê girtin. Em du kes em karibûn derbas bin lê sê hevalê me hatin girtin. Tirkiyeyê niha li ber demokrasiyê hatiye girtin. Ji xwe berê demokrasiyeke pir cuzî ji bo tirka belkî piçek hebû. Lê ji bo kurdan dîsa kor, topal û seqet bû. Niha ji bo me kurdan maye ne ji bo gelê tirk maye. Hilbijartinên Parlamentoya Herêma Kurdistanê çêbûn, birêz Nîmet, encamên hilbijartinê jî eşkere bûn. Cendan bîte proseya siyasî ya Herêma Kurdistanê û gavên pêkanîna hikûmeta nû ya herêmê çawa dinirxîne û gorî te gerek hikûmetek çawa bê avakirin? Û Partiya Demokrat ya Kurdistanê berbijêrên xwe ji bo postên Serokê Herêma Kurdistanê û Serekwezîrê Herêma Kurdistanê diyar kirin. Gorî ditina cenabê te, Gerek bernamaya hikûmeta nû dê çi armancên sereke û leztir hebin ji bo baştirîn rewşa Kurdistanê? Wek tê zanîn Partî Demokratîk Kurdistan bêtir deng girt û bêtir niha kursî kursiyê wan. Belê 45 kursiyê da belê. Belê. Lê bi ya min ya ya rast ew e çiqas meriv karibe koalîsyonek fireh bike, hemû partî xwe di wê hikûmetê de bibînin baştir be. Lê dema ku were mesela serokwezîriyê û serokatiya herêmê ew kî bêtir deng girtibe normal li gor mafê wan e. Li her welatî jî wiha ye. Hêvîdar im piştî şikandina şikesta Kerkûkê bêtir hişê me kurdê me yê başûr hatibe serê me ku em bi hev re nîn bin, destê hev negirin, di nav guran de em nikarin şansê me yê jiyanê tune. Ji bona wî temeniyê min, daxwazê min ew e ku Başûrê Kurdistanê hikûmetek ku bêjin bingeha wî fireh bê dayîn û hikûmet jî pîlanek wisa bide pêşiya xwe ku Kurdistanê êdî ew bibêjin Alî aboriyê de xwe karibe xwe îdare bike. Hêvî dikim ku di vî warî de hin gava bavêjin. Bo posta Serokkomarê Iraqê wek Kurdekî Berhem Salih hat hilbijartin û civaknas û nivîskar Doktor Îsmaîl Beşikçî li ser hilbijartina Berhem Salih wek Serokkomarê Iraqê va gotibû, Ev bawer nake ku bo Kurdan karekî sûdmend bike. Ereban ev hilbijart û Serokkomarê Ereban Serokkomarê Hikûmeta Iraqê ye. Tu difikirî ku Berhem Salih dê mafê Kurdan biparêze? Li Iraqê ji bo qanûna esasî ya Iraqê bibêjin selahiyeta ew ê zêde tune ye. Yanî bibêjin ya serokê dewletê tune ye. Serokwezîr bêtir xwedî hêz e li gor qanûnên esasî yê Iraqê. Yanî bixwazin jî nikarin gelek tiştî bikin. Lê bi vê qanûna esasî ya parlamentoyê Behram Saleh bixwaze jî nikare zêde tiştek bike ku Fuad Masûm jî nikaribû bikira. Wek kurdekî ku bibêjin heta niha 20 salê dawî ku tevgeriyaye serokwezîrtiya hikûmeta Başûrê Kurdistanê kiriye, ez ê wisa bifikirim ku wê bixwesta. Wiya wiya li gor niyeta her însanî ye. Yanî ez ya tiştek subjektîf e. Ez nikarim bibêjim wala ew e. Lê ya rastî, ya objektîf, ya ku li ber çava ye nikare bike û heta niha çawa Fuad Mehsûm di wî warî de ti. Eweke roniyek neda, ez bawer nakim Behram Salih jî karibe bike. Birêz Nîmat, derbarê banga Sekretarê Partî Demokrat ya Pêşverû ya Kurd li Sûriyeyê ku li teweya partî siyasî re şand bi armanca ku tevgera siyasî ya Kurdî helwesteke hevbeş di derbarê gefên Tirkiyeyê de biştînin, helwesta Partî Azadiya Kurdistanê weke partî siyasî çi ye di vê mijarê de? Fikra te kî dikare Kurdên Rojava bîne cem hev û çima bê şert û bê merc partiyên siyasî yê Kurd nikarin pev re rûnên? Belê, haya min jê heye, bangeke di cih de ye, bangên wiha gelek hatin kirin, înîsiyatîfê wisa hatin danîn. Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Berzanî bi xwe înîsiyatîf girt hem li Hewlêrê hem li Duhokê du înîsiyatîfên cuda çêbû. Heta ya Duhokê du cara teşebus kirin yê ENKS û yê TEV-DEM'ê yanî yê PYD'ê anîn ba hevdu li hev jî kirin, îmze jî avêtin. Dema hidûd derbas bûn çûn alê wî alê PYD dengî derxist. Û ev ew nemeşiya. Me jî heta niha wek daxwaz, wek bang, wek temenî me bi dehan cara di di beyanên serokê me de, di beyanên partiya me de, di beyanên berpirsyarên partiya me de ev bang, ev daxwaz her heviye. Lê te pirsek pirsî, te got ka kî kare wan bîne va hevdu. Mixabin Bi hev nikarin werin kêlek hev. Divê gereyekî xurt hebe ku bi me zorê bide qebûlkirin. Rewşa îro ya dinyayê ya herêmê ancax Amerîka PYD zor bê ew bike û ENKS'ê mecbûr bike her du werin kêleka hevdu û li hev bikin. Di vir de bawer dikim ji ENKS'ê bêtir PYD naxwaze erka xwe ya li Rojavayê Kurdistan bi tu kesî re parve bike. Yanî mixabin carna hazir e bi ereba re. Heta niha pirsa amadekirina Komîteya Destûra Sûrî çareser nebûye. Yanî meha borî aliyên Sûrî û garantorên kombûna Astana li Qazaxistanê ji bo damezrandina Komîteya Destûrî nikaribû bigihîje ta encaman. Komîteya Destûrî çiqas giring e û çawa dikare çareseriyekê demdirêj ya li Sûrî re bibe bingeh? Tu dizanî rêvebirên Sûrî dijî dayîna statoyekê ne ji bo Kurdan. Gelo bi nêrîna te baştirîn çareserî ji bo Rojavayê Kurdistanê tu çi dibînî? Normal mafê gelê Kurd e wek her perçeyê yê Rojavayê Kurdistanê jî xwe bi xwe îdare bike û îro yanî axeke fireh bi kontrola wan daye û ez hêvîdar im destûra nû rengek bi renga Kurd li ser axa xwe xwe bi xwe îdare bikin cî bigire. Îro destûr çi dibe bira bibe. Destûreke herî baş ji bo Kurdan jî bê dayîn. Eger garantorên dewletên mezin nebin garantor ji vî îşê re, sibê roj îqtîdareke ereb yeka xurt wê destûrê biçirîne wê destûreke nû çêke. Ji ber wî yanî em Kurd cografya ku em tê de ne em mihtacî bibêjin garantiya dewletên mezin in. Nexwe her çar dewletên ku Kurdistanê kirine bin kontrola xwe pir rehet dikarin werin kêleka hevdu. Çiqas bibêjin di navbera wan de nakokiyên mezin hebe jî. Ji ber wê em heta ku wek milet li ser piya bisekinin em mihtacî garantoriya welatên mezin in. Belê rast e. Ew jî mixabin pirî cara û gelek cara menfeetê wan ên rojane ji wan re girîngtir e. Yê welatê wan ji wan re girîngtir e. Yanî em çiqas dozeke adîl û dozeke bi heq em diparêzin jî gelek cara pere nake. Yanî menfeetên dewletên mezin Derkeve pêşiya her tiştê. Wan dawiyan Serokkomarê Tirkiyê Erdogan gefa destpêkirina operasyoneke leşkerî Rojhilatê Firatê xwar, yanî got ku ev ê bajarê Minbîcê ji çekdarên Kurd paqij bikin û Pentagon û berpirsên Amerîkî jî daxwazê ji Tirkiyê dikin ku dej operasyonê Rojhilatê Bakurê Sûriyê berde. Yanî bi nêrîna te hebûna Amerîka li Bakurê Sûriyê heta kîjan astê pêş gefên Tirkiyê bigire û tu bawer dikî wekî bi alîkariya Amerîkayê Kurdên Rojavayê Kurdistanê dikarin bigihîjin statuyekî? Rast e, Tirkiye yan ji destê wan were wê yek rojekê nehêlin Kurd li ser axa xwe hikûmdar bin, xwe bi îdare bikin. Ya ne tenê li Bakurê Kurdistanê her wiha Rojava jî. Eger bê bîra we dema referandumê Erdogan gefê ku Erdogan li wan ew dikir xeta eskerî li ser hidûdê Başûrê Kurdistanê çêkir. Bi awayekê bi Yekîtiya Netewan û Konseya Ewlekarî garantiyek ku bidin karên Rojavayê Kurdistanê di bin tehdîdên Tirkiyeyê de li piya bimîne. Nexwe roja firset ket destê wan. Wê bixwazin wê avahiyê jî xerab bikin. Niha jî her roj li Efrînê binpêkirinên mafên mirovî wek dizî, talankirin, revandin û kuştin çêdibin. Tirk ji Efrînê dernakeve. Helwesta Partiya Azadiya Kurdistanê wekî partiya siyasî çi ye di vê mijarê de? Belê ew jî wek ev e. Yanî niha ana te behsa mintiqa Cizîrê kir, mintiqa rojhilatê Firatê te kir. Li Efrînê yanî Tirkiye cihê ku ketiyê zû zû dernakeve. Rûsya û Amerîka heger bi rastî ji Tirkiyê re bijin bê gere tu derkevî tu dernekevî em qebûl nakin, wê çaxê Tirkiye wê derkeve. Ne ew ne Îran naxwazin derkevin. Tirkiye hidûdê Kurdistana Rojava û Tirkiyê dirêj e û hidûdek gelek mezin e. Bibêjin rast ne çiyan e û ne ew e. Dest e, her tim wê di bin tehdîda Tirkiyê de bin heta dewletên mezin nebin garantor. Lê di siyaseta Rûsya û Amerîka ya pirsa Kurd û Kurdistanê de ji duh heta îro çi qasî guhêriye bi nêrîna te, cudayî û hevbeşiyên çawa hene? Her du welat jî heta niha siyaseteke wan a esasî ya berbiçav Kurd miletek in û mafê wan jî wek miletên din heye ku xwe îdare bikin, li ser wî esasî rûneniştiye. Piranî di çerçewa mafê mirova de, di çerçewa mafê kulturî de, di wê çerçewê de maye. Ji dervayê wê çerçewê derneketiye. Di vê şerê dawî yê Sûriyeyê de jî heta îro jî em em hîn nizanin Amerîka ew erdên ku ji DAIŞ'ê hat paqijkirin piranî jî bi xwîna Kurda pêk hat wê çi bibe. Li Kerkûkê me dît dema Iraqê êrîş kir Kerkûkê Kurda parast, Kurda xelas kir. Piştî DAIŞ şikiya dema Iraqiya êrîş kir Balafirên Amerîkî didît ku wa bi çi awayî tên Kerkûkê lê tiliya xwe jî neleqand. Dikare eynî tişt li Rojavayê Kurdistanê jî rû bide. Piştî Donald Trump bûye Serokê Amerîka, Birêz Nîmat û li gorî siyaseta Trump ya li dijî Îranê, fikra te fersendên çawa her çar perçeyên Kurdistanê de derketine holê, ev fersend çi ne? Baş bizanbe heger Amerîka roja ku yek Bombakê ji te balafirê wan yê wan û ya Îsraîl li Tehranê ketin an li derekê Îranê ketin, bajarê Qumê ketin, wê di nava yek şevê de wê hemû Kurdistan rizgar bibe, Kurdistana Rojhilat. Meviya sala 1970 dema ku rejîma Şah ket û 78, 79, 80 wê demê jî me dît. Çawa bû? Nava çend roja de hemû Kurdistana Rojhilat rizgar bû. Di şerê yê Başûrê de jî me dît. Yek rojekê Kurdistan hemû rizgar bû. Miletê Kurd serxwebûnê dixwaze. Miletê Kurd dixwaze xwe bi xwe îdare bike. Wek însan, wek her miletên din bijî. Dema ku bibîne ku ew derfet heye, yek rojekê de kare hemû axa xwe kontrol bike. Miletê Kurd li hemberî DAIŞ'a hov bedelên mezin dan û Rojhilata Navîn Kurd hemû dereceyan de xwedan roleke sereke ne. Gelo sedema pirsgirêka Kurdan tenê polîtîkaya van dewletên desthilatdar e yan berpirsyartiyên Kurdan jî heye? Erdnîgariya ku em lê dijîn, ew cografya ku em lê dijîn haye. Yanî heger em Ji bo ku bijîn, ji bo ku em karibin ber xwe bidin, divê beriya her tiştî em hevdu fêm bikin, em bi hev re hevkar bin û em wek yek milet hereket bikin. Viya ji bo ku em serkefin şertê herî pêşîn e. Lê em viya jî bikin di vê cografyê de ew ê nake, têra ku em serkevin nake. Divê li her derî li gora wan şerta divê bi înat em Dengê xwe nizm nekin, dema ku baweriya me herî yanî dema ku rojên herî giran û herî dijwar de jî divê gere baweriya me hebe û em nizm be jî, zenûn be jî, ne bilind be jî divê gere em tu carî dengê daxwaza ku em li ser axa xwe dixwazin xwe bi xwe îdare bikin dev ji wî bernedin. Divê gere em karibin bijîn, sibê roj dema derfetek hat Dîsa em mafê xwe bixwazin ji bo mafê xwe rabin. Bi te ya dil ya dilê şêv e ez dişopînim beşeke Kurdan hev didin mafê xwe bi dest bixin. Beşeke Kurdan jî li dijî wê daxwazê derdikevin. Em dikarin bibêjin ku ev rewş yanî encama lawaziya di navbera Kurdan de ye birêz Nimat. Dijminên Kurdan hikûmetên welatên. Kurda di bin destê xwe de hêştine, bi sala, bi sedsala dewlet bûne. Îran û Osmanî û ew gelek bi tecrûbe ne û gelek tişt dîtine, gelek di tarîxa xwe de gelek tişta jî kirine. Ew dizanin wê çawa Kurda ew bikin. Carna bi şerê vekirî, carna fikirên ku serê Kurda tevlî hev bikin, carna bi hin îdeolojiyên xerîb, bi her awayî ev şer dom dike. Niha tiştê ku te hêja got ew jî perçeyek ji vê ewê ye û bivê nevê em zirara wî jî dikişînin. Ev ya em baş bizanibin rojek ku Kurd li ser axa xwe Bê tehdîd karibe ser xwe biryarê bide, kesê ku bêjin em serxwebûnê naxwazin an kesê ku bibêjin em naxwazin xwe bi xwe îdare bikin wê tune bin. Zora dewleta bi îtîfaq û koalîsyon û bi ewa meriv carna jî ji tirsa carna jî wek Xwedê negiravî taktîk meriv dengê wisa dibihîze. Di heftiya kêmtir maye em pêl sala nû bikin. Pêşerojê de xebat û çalakiyên partiya we ji wê çawa bin û herî dawî tiştê ku tu dixwazî bêjî kerem ke bêje. Tiştê ku ez bibêjim vî miletî gelek qetlîama dît. Gelek rojên reş û giran jiya. Em di çi rewşî de bin bira bibin, em tu carî baweriya me bira zenûn nebe, kêm nebe, em bi heq in. Em dawa wek merova, wek her miletî ku li ser axa xwe, xwe bi xwe îdare bike, em wî ew ê dikin. Bangek partiya me heye, wî em her tim dubare dikin. Em dibêjin ku divê gerek Kurd ji bo ku vê erkê bi cî bîne, divê evê ku wek hev in, divê bibin yek partî, yek rêxistin. Yê ku nêzî hevdû ne, bira bi hev re kar bikin. Yê ku nikaribin nêzî hevdû jî bibin, bira di navbera wan de diyalog hebe. Lê heger wiya jî nikaribin bikin, lê qene bira şerê hevdû nekin, dijminatiya vekirî Rast e. nekin. Gelek spas birêz Dimet û birêz Suhermet careke din xêratina te dikim li bernamaya civak û siyaset û spasiya hemû endamê PAKê dikim ku keda wan di xebata ji bo çareserkirina pirsa Kurd û Kurdistanê de hene û hêvî dikim vê xebatê hûn ê hê geştir û xurttir bikin û serkeftina we dixwazim. Gelek spas ji bo ku.